Stran û civîn wek pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr in em ji hev dû qetîn. Kanî demên derbas bûne ka rojên şêrîn. Ev dîtina me hevalan stran û civîn. Wek pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr in em ji hev dû qetîn. Roja min tal û giriye, şeva min sar e. Her carê hewtim bêra min bi min dijwar e. Hew hêviyên dilê min da bûne xeyalek. Tenê bûm gelekî zûr e wallah ne hal e. Roja min tel û giriye, şeva min sal e. Her carê hew tên bîra min barê giran e. Hew hêviyên dilê min da bûne xeyal e. Tenê bûm gelekî zûr e wallah ne hal e. Wey dest sax bê. Bînerên ezîz em ha Remezanê li we hemiyan pîroz dikin. Em li Kobanê ne. Em hatin gundê Pêndir. Gundê Pêndir a mezin ji ber ku sê gund li vir hene. Û destê te û hestê te sax bê Darayê Delal. Spasiya te û malbetê dikim. Apê Mihemed navê dayika te? Ezîze û navê keçikê? Cana. Ser çavê min destê te sax bê. Temeşvanên me me re bin. Em ê derbasî gund bibin. Em ê gundê Pêndir nas bike navê wê ji ku hatî, çi eşîr ne, çi taybetmendiya vê gundî ye. Car din em dibêjin meha Remezanê li we pîroz bê. Merhaba Jara. Merhaba. Ahlan ahlan. Navê te bixêr? Sakîne nebû. Ser çavan navê te? Tala. Te tu safê bide. Tu dixwînî? Tu safê çende ye? Pênca. Pênca. Navê te çi ye? Armanc. Armanc. Çi navekî xweş e? Kê navê te kirî? Diya min. Ay bijî ji te re. Navê te? Êriş. Êriş. Min her du dixwînin? Erê. Tu rafa çende ye? Pênca. Tu? Rafa sisiya. Siya. Maşallah. Kijan jî hatî? Herî jî hatî kî ye ji vana? Welo gê jî hatî ne vay henekî jî hatiye. Jî hatî ne? Armancê ha. Maşallah. Xweşikî jî Xwedê bêle. Sabi Xwedê ji te razî be. He? Min û dîna bir vê sifir vê pênca bir. Dibê min û dîna bir ne vê sifir birî vê pênca birî. Te nû neh birî? Wala bijî ji te re min ji te re çap kirê xine. Dar çap kirê xwe bike. Ey tu çawa ye? Wala sabi. Te navê xwe ji me re got. Yadê. Te çi karî dikê li vir? Wala kar em karê malê dikin, xizmeta dewîr dikin, ava sîrê em diçînîne, me ne şitil xwe yî be'can o, îsota şitil kirine, sebî bîstan bê. Were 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 min ev bi te re bê? Wî ez wî. Eh, dê min ev dest me de bidê. Ev pînik e? Va pînê mirîşk ne. Pîn mirîşk tê de hene? Wala çar em hene. Çar? Ey baş e. Te vir jî sîr çandine? He. Ka min ev bi te re bê şûrê bike? Dest xwe dest xwe. Ava jî hinek îsot hinek becan in min şitil çandine sebî em bîstiyên çêkin. Karterkirin ku derê? Sîtira donim ser girtiye em ber nokin. Te ser girtiye? He, sebî balê nexê. He. Balê xê çêbê? Dernakevê. Dernakevê. Te vî jî sîr çandine? Erê. Wekî din çi heye? Çi karî dikî? Wekî din jî em kê çi karî bikin? A karê çolê vaye. He. Ev oda çi ye? Va oda jî kulek e, xirad mirad dîdîn em dikin êkî. He. Îmî dewêr e û cê ye û erê na qirqafê malan e. He. Ev çi yê te ne? Çi yê te ne? Vaya zorê kurê min e. Va jî hewin. He. O destê te ramû Ka bavê we kanî ye? Ha? Bavê Ew bavê me Sûdan e. Ha, li Sûdanê. Dîsraf kî bavê xwe re bişîn. Navê bavê te çi ye? Sûd an Feyad. Feyad. Te bîra te bîra bavê xwe kiriye? Erê. He? Erê. Xanekî kemerê birin, silav kî jê re birin. Dê. Dê bava te silav dikim. Dê. Bava te silav dikim. Silavê me jî bû jî. Ew her di xwişk birê hev ne? Erê xwişk birê va cêwî ne her di. Kijan cêwî ye? Va her di jî cêwî ne. Niha cêwî ne? Erê. Min wekî hev ne? Erê wekî hev ne. Va sala em çûne Tirkî, Xwedê dan li wê derê. De Xwedê bêlê. Me nêv êriş û talan kirin. Çikî zehmetî çêbû. Me nêvê wan wanî lê kirin. Yanî nêvê wana bi me re bê xemgînî ye çikî. Ew giştî birê hev ne, xwişkê hev ne? No, no herek zorê biran e. Pismam û dotmamê hev in ba wana. Pismam û dotmam. Ê baş e, xalo jî li wir e? Erê. Ew jî çi dike li wir? Pez hewandî? Ew jî pez dihewîne û xizmetê dike, hoşa wî tev dide ser bî here daran ke wan wanî ye. Navê xwe çi ye hevjînê te? Navê xwe Remezan e. Remezan. Ji xwe meha Remezanê jî û navê xwe jî Remezan e. Erê. Ne? Navekî bêlî ye. Em ê herin cem jî. Dê bi xatirê we. Silamet e. Spas em ê herin cem. Apê Remezan, apê Remezan jî hinekî kar dike. Kam here hinekî pez li vir e. Berxekê xwe yê biçûk li vir ne ji bo temaşevan bîne. Berxekê biçûk emrê van sakî ev ni çêbûne nibûne ha. Li vir li vir jî av heye. Ka em di vir re herin. Apê Remezan! Wallah jiyana te jiyanekî xweş e, xwezayî ye. Hin pez e, hin li vir av heye, hin jî zibil heye, tu kar dikî. Merheba ji te re. Serçava. Tu rehet e? Xêr hatî. Tu sax bê. Ka emrê te çiqas e? Emrê me 74 sal in. 74. Dema însan kar bike, emrê wî mezin be biçûk be bike. Û însan jî minekê emrê xwe deh sal û dibêje hêlê min tune ne. Rast e. Û dema însan jî kar bike temenê wî çiqas mezin bê bike. Ebede. Ne. Maşallah tîne xurt e tîne kar dike. Erê zibil av dikim. He. Û teqle dikim seba xemir bibe. Erê. Û ez dibime nê baxê min î fistiqoyê. Li ku derê fistiqê te li ku derê? Li jor in. Ha va jor. Vê derê gît xewinin jorin. Kedî pişt mala. Erê. He. Xwalê me ê dîmenê wir bigirin ji xwe bînin. Erê. Ez xizmetê dikim seba siva zarê min rabin ihtac nebin. Erê. O karê min pez e. Berê. Dar û ber e. Berê. Zîraetê çolê ye. Bîsê şimilek erdî me heye ez ji xwe re xizmet dikim. Sibah taj nebim. Ji bo zarokê te. Zarokê min sibah taj nebin. Gotinek Elî Tucu tayne bîra min. Elî Tucu di kasetê xwe de dibê çe? Dibêje dema bavek darekî diçînê dibe bi zanê ew bi xwe nika ji wê darê bixe. Heta dar mezin bê dibe ew ê bimirê. Lê ema darekê diçînê ji bo siba zarokî wî bixwe. Ew zaroka ew dara mezin bibe em bêjin beîfin e, zeytûn in e. Ew dara çi bi fistiqa dibe, mila çi dibe mila be dibe ji xwe ji bo xwe naçînê. Ji bo zarokê xwe diçînê. Te jî eyne we kirî. Rast e. Destê te sax be. Ez niha wanî xizmet dikim zarokê min ê hûr hene, zarê zarî min in. Bira binêrin ku kalî û bavê me va kara dikir, ew jî ran ho bibin, pê htac nebin. Belê. Belê. Pê ciyana xwe azad bikin. Belê. Belê. Li vir pezê te heye? Pezê min jî heye. Kam herin ba pezê te jî. Were, were, kerem ke. Bêre xwe dîne? Erê, mila ev jî mayka ji te re bê? Eywa. Ape Ramazan. Ha, tamam. A pez ez bav û kala de xwedî dikim. Erê. Bavê min rehmetî rehmel mirê we xwedî dikir. Zîraet dikir, ez jî wergo dikim. Belê. A pezê min heye. Apê Remezan tişkînim bîra te. Ez berê hatime cem te mal ne? Erê tu berê hatî. Ez û kê va bûn? Tu hevala şehîd hebûn rehmetî bûn. Berî vê bi çend sala? Berî vê 12 sala, 10 sala, 12 sala Tu hatî vê derê. Ne. Û ez dixwazim jî piştî deh sala şênva dîsa min hûn dîn kêfê min we xweş bû. Dêmek jiyan azad e. Erê. Erê. Jiyan tim heye. Ez temaşevana re bêjim. Temaşevanên me 2014 dema em bêjin derdora Kobanê wê demê DAIŞ êrîşî Kobanê dikir. Keçika te şehîd habûn. Tamam. Rojek em te bû mîvan. Ne? Tamam. Berî hêvarê be em hatin ba te gotinê te yê xweş. Ji wê demê de rastî jî min tu nediya. Rast e. Bes îro sitfa kir û xweş ez hatim. Û kêfa min jî xweş bû. Di di meha pîroz de. Meha Remezanê. Meha Remezanê cem me bûyî û meha azadiyê û heştê adarê Cejna jinê, Cejna jinê, Newroz e, cejna Newrozê ye. Ez li hemû însanê me li welat, li dervayî welat, li hemû derê ez pîroz dikim li wan û bimbarek dikim û ez azadiya Rêber Apo jî dixwazim ku em bi hev re ciyaneke berî mirinekê em bi hev re ciyan bibin û ez xêr hatina we dikim ku hûn jî hatine gel me û ava nîqaşa me re kir. Lê ser serê me. A em bi we ser bilind in. Sax bê. Ev deh sal ez cem te çîme bes maşallah te hîne wek berê ye. Maşallah te te eyne te nehatî gewerî. Şallah Xwedê siheta xweş bide te. Xwedê ji we razî be. Sozê min dayî zarokê xwe û vî gelî ez ê jiyan bikim hetanî emrî min sed sal be jî kanibim ez ê kar bikim. Xwedê siheta xweş bide te. Ka me here maşallah berxikê te çi xweşikî nanekî. Temam berxikê min hene pezê min hê. Ev emrê berxikê te? Kam bigî? Emrê berxikê min mehekê û jêr dane. Mehekê ne? E. Em ne pir mezin in. He. Erê ciyan in. A dar û barê min jî vayê han in, xanî han jî yê min in. He fistiq. Erê. Te çend sal te fistiq çandine? 45 sal bûn. 45 sal e te fistiq çandine. Erê. Erê erê ka em kanî derbazin dir bine? Erê. He? Kanî. Kanî ne? Ne. Te vir jî girê dayî. Lava te çira girê da vir la. Ka. De. Ferqê pi be. He. Em derbaz bûn. Pezê me vaye. He. Kam li tera bê? Pezê me vaye em pêz xwedî dikin pê îşeta xwe dikin. Erê. Ehtac nebin em çol in pez tune bê. Gewrayî tune bê em kê devê xwe rabene kê Ka berê xana bide? Eh. A em kê berê devî xwe rabene kê kin. Em berxekî rakin. Rake berxekî. Temam. Ha. Ha. Ha em berxwe xwedî dikin, pez xwedî dikin. Aşte karê me yî çolê vaye, ciyana me vaye. Ne? Evet. Emrê vî mehek. Emrê vî di rû ne. Di rû? Ev di rû çêbûye? Ev ê din? Avayê han emrê xwe mehek e. Avayî emrî xwe sê meh in. Ê çûk û mezin hene. Avayî mehekê virdê ye. Erê. Erê. Avayî hanî meheke. Hanî pez yanî. Erê. Ava jî îro bîye. Îro. Hilo jiyan xweş li gund wilo bi pez re bê, bi dara re bê, bi hilo bi heywan re bê. Rast e. Xweş e. Herî tu kê çi çolê korê te vaye, ciyana te vaye. Baş Ez e. xwedî kî, kêla xwedî kî, mesela dar û ber biçînî. Da mesela na min zeytûn ava yan zeytûnê min in. Min çandine ez siba zarê min pê ihtac nebim. Belê rast e. Tu tu cara ji gundê pêndir derketî? Tu çû cîkî di mesela dîsa vegeriya? Ê berê bavê me ne em. He. Em li Helincê bûn. Bavê me li vir ciyan bû, li vir zewicî. A me milkê xwe yê wir terikand, em hatin li vir ciyan bûn. Gundê Pendir. Erê, em niha li Pendir ciyan dibin. Baş e. Gelek spasiyê te dikim Apê Ramazan. Tu bi xêr hatî, hûn bi xêr û selametê hatin ser çavê min. Sağ be. Ser dilî min. Gelek spas, saet xweş. Merhaba, selam. Ser dilî min. Xêr hatî. Sağ be. Bînerd Ezîz gera me li gundê Pêndir e. Pêndira mezin e. Lê niha em derbasî malekê bûn bi rastî jî hinekî bala min kişand. Hinkî xweş çêkirî. Darê xwe em bêjin darê tirî ye, darê tin e. Ji xwe zati dayik jî li vir e. Îne me qes dest xwe kiriye. Çawa tu rehet e? Sax bî Xwedê rehetî nêvên Fûzdiyê. Nav mala te ye va? Erê va mala min e, mala min e. Ew jî cîranê te ne? Wê cîranê min e. Ka merheba ji we re jî. Alo sala. Navê te bi xêr? Ebedî. Navê te? Alo sala navê min Emîne. Ser çavê min. Wî her sê ji gund in, bûkê gund in? No ez ji gund im, bûka gund im, qîza gund im, kurê apê xwe kirî. Ji gund e. Bûka gund e, laya pî xwe kirî. Erê. Te çi qas xweş levdanî. Erê lê min levdanî, lê çi bikim? Xwedê we ji ev re bêle. Navê navê xwe çi ye? Navê xwe Diham e. Kanî ye? Diham wele çû berdewîr. Çû, ew çû gund karê kir. Erê ew çû karê kir. Baş e. Tu jî ji gund e? Ez jî ji Pêndir im, bûka Pêndir im. Tu jî? Ji gund im erê. Na ez ji dervayî gund im, ez ji Kobanê me. Ji ku derê? Di gundê min Til Xezal e. Til Xezal, ha ser çavê min. Herî mezin, temenê mezin tu yî ne? Erê. Erê. Ê herî jiyadî tu yî? Erê. Ê baş e. Xwedê siheta xwe ji temenekî dirêj bide te. Xwedê dînmanê te de, Xwedê mirê te ravê. Tu li vê gundî mezin bûyî? Erê. Jinê berê gund ê wan li jîhatî kî hebûn di vê gundî de? Welo pir bû, hinek çûn, hinek man, hinek jîhatî ne hîn hene. Xwedê navê çend kes e? Ev ê ê ê wefat bûne mirine. Ê mirine. Fîro Hemedê bû mezin bû kar dikir, Îto rehmetî ew jina birayê min bû kar dikir, Gula Enê Enez diya min bû kar dikir, Wehbê diya min kar fêde bû dikir ew jî kûte nal erdê. Diya min rehmetiyê fêde bû şev rû li palê bû, li koran bû, li tişta bû. Peya yanî sama peya tim hebû tim ez çol de çol dibûn. Belê. Erê berê. O ku min dî hoyê ez gihîştime. Ê negihîştime kî jî welo nizom ez ê ku çi tu bikin. Ne. O me erê o ku rom ro nem jî me jî o kor û pale û hek û zek û bîstan û pemî me gî kir. Me çiro gî nek me gî kir. Belê. Erê berê. Rastî jî temaşevanên me jinê berê çawa ji xew re dibûn ew taştê zaroka dîna. Zarok em ê jî cilê wan dişiştin. Heya hêvarê çi kar heba mesela em jî hin diçûn pambû hinek diçûn palayê dikirin her kar dikirin hêvar dibû jî elektrîk tune bû kerebe tune bû. Kerebe tune bû saet çar em radibûn zarê me diçûne karan min radibû hevîr distiran nan dikir dew dikiland çay dikir taşte dayî hîn rû hilnatibû. Belê. Walla hîn rû hilm taştê zarê çê dikir da hîdê zarê dihewandin dimêjandin hîdê hindir pak dikir bin dewêr damalan dewar radikir hîdê me diçû. Bîrê me quloc av dikişand. Hîdê kesî me ser bîrî ew dewl bigirta tin. Me quloc digirtin bi wanî ew ê bi govan me dihat ava xwe derdixist dewl derdixist ji bîrê. Walla. Kes war ma te av av va li ku derê bû? Ez ku derê av digirt? Av bîr bû, bîrê desta bû. Li ku derê bû? Li xerbî me bû yanî em li halê Yek xerbî tenê bû? Sê bîra gundê me Sê bûn. bîr. Erê. Ve çi şer got bîra çi ye? Çi nav dê dikir? Bîr bû me bi dewlê av dikişand zotlam. Te dî her bîrek gelek navekî wê hebû ne? Me digot bîrê şerqî. Bîrê Bîrê şerqî. hemê, bîrê xerbî. Ha. Erê. Yani ê rojava û ê rojhilat Erê, û ê hemê. erê, sê bîr bûn. Erê. Ê pir ranê wî diçû kujan bîrê? Ê xerbî. Ê xerbî Erê. ê rojava. Erê, bîrê xerbî erê. Rojava. Erê. He. Bîrê Ava malê wê wî xweş bû? ava me xweş bû, bîrê malê wî sê elê bû. He. Erê. Heya ber bi çend sal av ji wir digirt? Wallo me dorê 10 sala jî vexwar. Heya 10 sal. Erê, dorê 10 sala me jî vexwar. Pere bîr min çiq xetas çêbûn yanî em bêjin kerebe hat bîr min çiq wan. Di kujan wextê de em bêjin elektrîk kerebe hat gund? Wallo ez Ber bi dibêjim çend sala? dorê 22 salna kerebe hatî cemê ye. Niha xweş bê kerebe hatî xweş e. Niha her kes mal em bêjin bîra wan heye. Her kî niha bîra xwe cihîne xetasê xwe ber malê Henîfî hatine werga niha xweş e. Xweştir bû. Berê ne xweş bû. Te jî kar dikir mesela diçû diçû we erdê we hebûn. Walla min pale nekir. Kar çolê. Em bêjin me dewar dido dew dikiland meşkan yanî karî mal me dikir. Me va karo dikir. Pemî top dikir me top nakirin em bêjin carê me diçûn me top nakirin. Karê me vayo bû. Baş. Yani kar hebû. Ka em bêjin te te dara te bîdem dikî ne? Erê. Dara bûdem dikim, dara qut dikim. Ha ev te bi xwe çêkirî? Erê me xwe çêkir, bûdem dikim. Erê bûdem dikim. Te xwe çêkirî. Mesela niha ev ê sal te çêkirî ne? Erê min çêkirî. Min bûdem kir û min qut dikir û î ku min gereke diçînim dorim dîsa dikim edê dîsa eşqin didê saleke dîn dîsa diçînim. A sala din em bêjin were vir tu ji tirî. Erê tu ji tirî. Îşallah tê werî tu tirî bixwî were. Te vir jî çêkirî ka ev di kêleka de karim ne. He a vir. Ev çêkirî. Va jî gula min wanî dar da kiriye min got bira pê ku ba tê dar te ew digire pê ku va nekeve şebeke lê nexîne nekeve xwarê dar. Yani rengê wê li xweş e. Ev çima te xistî ber şimik? Va jî sevî nezerê min got pê nezêr nebe eşqin dide erd xweş dibe. Erê. Kayîne dar vir here êgî dinî? Va dar va yî êgî dinî. Erê. Va jî henarê û va yî hîjîrê ye. Kar em hinekî here wir. He. Kar kanê pişê me hinekî kar bike em bînin tu çawa kar dikî? Bîdem bike. Bîdem dikim erê. Kar bîdem bike kijan tê darê? Onî bîdem. Darê hejîrê. Na ev wexta wê. Erê Dema gerek tu bîdem bikê. Erê o onî bîdem bike. Çend dar hejîrê bava hene? Pênc. Pênc. Erê onî bîdem dike. Ev yekê? O vê o vê here di erdê ke biçîn. O biçî der dikeve solî tê bere bere pir dibê. Ne? Erê. Niha em bêjin maşallah gundê we gelek dar hatin çandin. Pir diçîn giş xwe û sirf firotanê dikin kesî mal bilvêtinê gî çînin ji xwe re difiroşin mecalî jîro tirî henoron fistiqon yanî o her tiştî difiroşin. Ê bi rastî jî niha dema dar hebê li gund ew gund gî xweş dibe. Na xweş dibe na em difiroşin çi re dera bikin em difiroşin em jîrê xwe jî difiroşin tirî xwe xizmetê dikin û tirî vî wekî xizmetê dikin henoro dikin gî difiroşin. Ev darê çi ye? Vo jî henorê û tê şitil hev dikeve şitil pir dibe. Birê heve vî hanî jî dîsa şitile pir hev dikevine xwarê wergo derdikevin. Û vo jî em berev dikin. Me her Te bi xwe çandine lê lê em bijî hevjînê te. Na diçînim a vo min kire erdê vana wanî bû. Ana tu vê biçînê? Erê a wanî dibe. Kê dar çandin mal de? Di mal de wala min zarê xwe çandin. Te û zarê te. Erê zarê min e hûr bûn me ji xwe re koland erd çand. Û wergo me çand. Û bes min va dara çû kirî bi 17 hezarî me va darana kirî. Î em naçîne me çû kirî hanî çand. Belê. Sebî rindî. Û de wekî jî gul milo em gî bi xwe diçînin. Maşallah te te mala xwe xemilandî. Erê. Ne, bi rastî jî em niha li gundê Pêndir em di kuja malê re derin, kuja malê dibîne xweş kirine. Ê de welo çi zoma Me re mala xweş bike xweş dibe. Xweş dibe te bi êmeke ezî be dixwaze welo taban e. Û merî dikî te wesa dibî te helak dibî. Û mergî heya dikî çavekî me re derdikeve welo. Pey ji te nebin zehmet e jina te. Bes maşallah te xweş kirî na destê te sax be. Xwedê ji te rozî be. Mala wava be. Daxwazî te dixwazî çi bêjî? Çi bêjim? Silav ji kesî re kê? Silav min ji mentîqe gîre ma çi zama silavê ji kê re bijî. Zarokê te re. Ara sala zarokê zarokê xwe re cîranê xwe re zarê birê xwe re. Ehla û ser silav min Gelek spas, gelek spas. Rastî jî me dixwest em derbas her malekê bana ji gundê Pêndir. Lê dîsa em bêjin silafê me ji bo hemiya û destê wan sabê dayika. Apê Fadil merheba cara. Erê ser ser çawa. Sağ be. Em hinekî gundê we nas bikin. Hûn çi eşîr ne? Em eşîrê Miafî ne. Gund giştî mirovê hev ne, merî hev ne. Erê gî merî hev in. He. Gî pênc bav in. Niha pêndir sê gund ne ne? Erê sê gund in. Ê herî destpêkê ev gund hatiye avakirin. Herî destpêkê va gî di vê gundî de bûn. Giştî. Giştî. Niha çûne ku derê? Ev gundê din li ku derê ne? Gundek bakurî Ziftê ye. Erê. Yek jî ber ku ez mezin bim li Şerqî ye. Şerqî. Erê. Ew yanî nêzîkî hev ne? Nêzîkî hev in. Yek pêndirî Eniza ne, em vî re dibî pêndirî Eniza. Çima dibe Eniza? Bavê xwe Eniz bû. Bavê xwe kolkê xwe kolkê xwe Eniz bû. Em vana jî dibî pêndirî bakur Qeraxlê. Em dibî Qeraxlê. Û vê? Va pêndirê mezin e. Wî jî bin pêndirê mezin. Erê va yê mezin e esas yanî. Erê esas. Em bî esas. Destpêkê ev gunda hatiye avakirin? Erê. He. Ê navê pêndir ji ka dî? Kê vê nava lê kir? Va nêva. He. Em xwe hesiyan ne hesiyan gotî va pêndir e. Pêndir. Mezinê me. Yanî ji penêr hatiye. Pêndir penêr hatî kur hatî em pê hesiyan pêndir lê kirine. Yanî navê gotinekî tirkî ne? Erê. Pêndir, pêndir tirkî mo? Nizam. Pêndir kurmancî ye. Kurmancî ye. Erê. He. Tirk ji çi re dibêje pêndir? Penîr re. Penîr re. Erê. Ne. Erê. Gelek gotinê me xwe kirin ê xwe jî. Mesela ver roja li gundê Çûban bû. Got Tirk ji şivan re dibêjin çûban. Ne? Çûban. Ê bi kurmancî ye. Çûban yani bi kurmancî ye. Ama tirka ji xwe re birî kirî navê şivan. Şivan. He, gelek navê gundê me weke ne? Nîzamê ji xwe re bir nêvekî xeyrî. Nîzamê me jî xeyr kir nêvekî kir. Ka deqakê ka bide xalê min ka te çika di çi dibêjî? Te dixwast çi bêjî? Bere xet ortê me û Tirkî re tune bû. Erê. Yanî miletê me Kurd li Tirkî jî hebû. Zêle jî hebû. Yanî ew her perçakê Kurdistanê ye. Yanî perçakê Kurdistanê tu nikane bêjî ji hev du qut bikê. Navbera Rojava bû. Pa Kurdistan gî yek bû, ê vê hêlê û hêlê gî yek bû. Erê. Deşta Sirûcê. Dijmin kete nêv me, dijmin. Kete nêv me, em ji hev de porçe kirin. Erê. Ku me jî hebo li şivan xwe dua kirin û em me gî hev de bigirin destê xwe bi dest dest û ne Tirka me karibû ne kesî me karibû. Belê. Hîn jî ne em hev nagirin, em kê niha jî ji şehbî xwe rica kin, destê wan ramûsin, bes e, dijmin me keniya, bes e, dijmin me keniya, destê xwe bi yek kin, hişê xwe serî xwe kin, hevdi bigirin. Va çira li dereke dûr ku yek bey kurd li soha dikeve, dişewitê, tiştek di bey kezebê me arvê dikeve. Em çira li vê derê hevdi berra didin. De inşala rojekê were xewna me gişta bi cê were. İnşala rojekê were. Em niha gundê we. Dengê min tê te? No. Ka bide xalo. Niha gundê we çend mal ne? Gundî me vo gundo tenê li Hersê. Ev tenê. Dûrê sed malî hê. Sed mal? Erê, sed mal. Hinekî li vir jî mal li vir jî hene û li vir jî hene. Teve wan sed mal hê. Xenca her gundê dîn. Erê sed Maşallah gundekî mezin e. Erê. Ne? Erê. Gundekî mezin e. Rast e. Niha mezin e gund wîn e ne? Erê niha em hane mezin e gund. Ê ê me mestir vay har e. Ê sos kir vay. Erê erê erê. Ê me mestir va herdî har e. Erê. Ê dîn em mezin e. De inşallah Xwedê temenekî dirêj bide we. Xwedê we razî bê. E. Wî ji kuja gundî hatin vê gundî? Em Kalkê Mezgo ji Hewacixê hatine, hatine Mişko ye. Erê. Mişko li wir mane de pezê wan hebû, em bî pez. Em nabî dewar, em bî pez. Pez, erê. Ê gotî va dewarî vana avê hane qeymaxî avê vedixwin. Yani dewarî van pî dewarî me avê vexwin. Hemle wêsê gotî. Erê. Gundî hemî wêsê ew ye. Erê bi pişt re hûn hatine vira. Têra matine vira li gund digerin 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 dinêrê kortekê li şerqî gund. Belê. Dibê va ekîd va bîre. He. Wê dikolin rê dewareke xwe yî şer jê kirin ku 10 riyan bê ku 15 riyan bê fêda bûne yanî dikolin Bîr bi av dibe. Erê. Bi av dibe xwedê gund tê. He. Xwedê gund tê oho lo gundê me şîn bîye, mal gitî ava bûne, çito bîye. Erê. Xwedê gund dibî dibî xeyo eske ya şerqî gund ya xerbî gund bifroşime wê. Erê. Vaz bê em ke Kolkê me şatir bûne gotî xeyo xerbî gundî pir e me xerbî gund şta bikirine. Ê kî bû xwediyê gund kî bû? He? Xwediyê gund kî bû? Elûs bû Elûs. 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 He. Digo Elûsan. Erê. Çend ber bi çend sala ev a? La em tê nekiştin heval me em dera bavê me û kolkê me. 150 sal heye, 200 sal. 180 sal. 180 sal. 180 sal. Erê. Zanî. Nîvî gund dikirin. Erê. Dûra vegerê ez bê xew ez kê van nîvî hayîn dîn çi bikim me. Kolkê vî jî kê me re Hisê kevê. Hisê. Dibê ez jî ez e vî hêlî bikirme lo. Niha dema hatine vir çend kes hatine vir? Pênc. Pênc bira. Pênc. Bira bûn de? Bira. Bira. Navê wan çi bû? Elşeyîn. Yek. Hemşeyîn. Dudu. Îdî Hesen ez xwe bîr no. Elşeyîn, Meseyîn. Sê. Elmislim. Çor. Enis. Pênc. Pênc. Pênc bira bûn. Erê. Hatin vir gund şên kirin gund mezin bû. Gund mezin bû. Aşik li gund e. Aşê kî ye ew aş? Va aş ê Mislim bû. Nêvî xwe Mislim bû. Mislim ê Çend sal de ev aş ber vê çend sal de hebû? Wela hema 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 ez tê gihîştim negihîştim aş hebû. Erê. Nayê bîra te. Aş. Tê bîrê min e dikan tê vekirin tê bîrê min e yanî. 70 sal. 70 sal. Dadin darin we sala xwe dest da bu 70 sal. 70 sal. Berê bi 70 sal de aş heye. Erê aşê me hebû. Heye berê bi çend sal kar dike? Gundê dorê gî hatin bi kera haşe dihatin. Ê heye ber Kolkekî min jî hebû li vê derê rê înê şûrbe nîskî dikir apê min. Navê xwe çi bû? Hecwês bavê vî mêrkî. Şûrbe nîskî dikir dihat aşvanan dihat nan li vir dixwar odê li vir bû. Qehwa xwe jî hebû. Belê. Erê. Belê. Ka zanim cem pê Hesen jî pê Hesen. Ehla Hesen tî bî. Na mekteb li we xwend vir gund. Wala me xwe nexwend bes. Me nexwend me giya hera. Emrî me jêr dixwendin. We nexwend. Ber vê bi çend sala dibistan çêbû? Lazim lazim 45 sal pênc wanî çêbû. Ber vê 50 salê de dibistan li gund çêbû mekteb. Ê pê we re xwendin. Erê xwendin. Gelek xwendevan ji gund derketin. Pir in ustazê me pir in, tuxtorê me hene. Xwe di zorê min ha xericane cameyê gişkî zorê me êvî mêrkî di di xericane. Tuxtorê me êvê molê hê gişkî. Yani hin gelek xwendevan derketin. Xwendinê me pir in, mamosteyê me keçik pir in, xwendanê xwendanê vê gundê me pir in. Xorta pir in, gişkî pir in. No xorta em berde me yên serê xwendevan dibînin. Erê işte xortê xwendevan. Erê keçik jî hene û tuxtor jî hene û cameyê me jî hene û gişkî. Baş e mala we ava be. Saeta we xweş. Saeta te xweş. Gelek spasiya we dikim. Ser çavê me rakin. Temaşevanên me em ji gund derketin li hinekî me meşek başî kir. Bi rastî jî em buharê pir xweş e. Ji xwe zatin niha dema me re ji xwe re derkeve seyranê. Merhaba ji te re. Ahla we sehla. Çawa ye? Sax bî. Navê te bi xêr? Fexrî Nebû. Fexrî Nebû ser çavê min. Ser çavê te sax bin. Tu ji gundê Pêndir e? Gundê Pêndir. Ne? Erê. Bi rastî dema me re li gund nanakî dinêre derdorê gund. Keşke xweş e. Xweş e. Erê. Me dî min vir kar dikin. Me got me silavkî bidim we. Ya ahla we sehla. Sax be. Erdê te? Erê. Te çi çandî? Tu çi Walla me nîsk çandine. Nîsk? Erê. Baş e. Erdê te gelekî li vir? Walla gelek 20 şimil erde. 20 şimil. Me te tamam e. Erê. Çend zarokî te hene? 13 ne. Maşallah 13 zarok. Erê. De walla hê niha dibêje em zarokî didê hîn bes e. Na ê me 13 ne elhamdulillah. Xwedê gişta bêrê. Gîrba te ne? Walla hinek li cem hene hinek li derve hene. He. Hinek zewicin çûn. Hinek zewican veqetiyane. Veqetî hinek li cem tene. Şeş zewican re veqetiyane yekî çûkî niye min bes. Yek tene ba te mayî. Erê yek mayî. Yek tene. Yek. Ê baş. Xwedê bêrê. Xwedê gişta bêrê. Xwedê umre te re bê. Ê ka wîn de gul vir ka bigim li te re bê va. Bê fexrî. Wî niha çi karî dike li vir? Wala em vir ew dikin em nîska zek dikin. Niha tu çawîş e. Na erdê min e, erdê min ne çawîş e. Erê. Dedi tê bîra min em zarok bûn. Digot ew çawîş e. Çawîş bes diçû dimeşî. Diçû nav karkara diçû da. Erê ew çawîş li Tirkiyeyê li cem e tin. Libnanê jî hebû li Hecî. Bavê min jî bi sala çawîş bû. Erê. Em zarok bûn em diçûn bavê xwe re diçûn nav erd. Bavê min çawîş bû di sê kes kar dike wî jî bes dimeşî diçû da. Na em çewşlixî qebûl nakin ser xwe. Em jî em malê bîrê wan. Wî jî wek wê ne? Walla min jî ji te re saeteta xweş. Ahla we sehla. Ê kesê tu kar dikin ji gund ne? Gî ji gund in. Giştî ji gund ne? Erê gî ji gund in gî ji malbatê ne. Ne? Kes jî xerîb ten ne. Baş e. Însan nav erdê xwe de kar bike. Nav erdê xwe de kar dike. Pir baş e. Erê. Yani pir kes hene dibêje çi welatê me kar tune. Kar heye. Na kar heye çiro tune. Ne? Erê kor pir e. Belkî ji te re jî gotine pir caran. Erê divê kar tune bes kar cem wî pir e. Zeke heye. Her kar heye. Ne? Erê. Niha li gundê we, derdorê we em bêjin niha li darê fistiqa li vir hene. Erê fistiq hene. Li vir genim hatî çandin. Genimî avî me çandî, darê me fistiqa hene, me ceh çandî, colik çandî, nîsk çandî. Erê. Kizber çandî, kemûn çandî, me gî çandî. We gî tişt çandî. Erê me gî çandî. Ava we li vir têrê dikê heye? Av heye. Elhamdulillah heye. Yanî niha baran nebarê av heye? Erê av em kor av din jî. Avî mîtorê avê hem kon av din jî. Baş e. Ev zarokê kê ne? Ma zaroka were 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 nevir were. Were were were. Navê te çi ye? Navê min Derya. Çi? Derya. Derya. Tu dixwînî? Erê. Tu safî çend e? Refa çend e? Ref yekê. Çi destê te de ye? Dua. Dua. Te vanê ji bo çi? Ji bo bixwe? Erê. Çi tevlê? Te çi xistiye nav? He? Bulgur û îsot Erê. û nehneh û leymûn. Na leymûn tune. Tune. Çi tê de heye? Û ledmûzî. Ledmûzî. Dê ka bixwe ça dixwe? Dê. Dê ka bixwe? Xweş e. Erê. Tu strana dibêjî? Ha? Tu sêz dikî? Erê. Çi zanê tu çi bêjî? Tu bajara min bû bê te ez bê welatim Dil şikestî mayî bê te yara xwahim Wek xum xuma tavê hesreta dibarînim Ax ji derdê te ez dil pey şaxim. Vay bijî ji te re. Were ez te maç kim were were were. Te te strana xelas kir te herê. Ay bijî ji te re. Dengê te xweş e ha. Vay. Kam silav ki bidin jî kesên. Erê silav ki. Ji malbatê ne ne? Te got. Malbat e gîj gund. Merê me ne. He. Niha çi dikir te got vir? Va va colik e. Colik. Erê nev da xerdelê belav dikin. Erê xerdelê. Xerdelê. Quwet be jara. Kam werin cem we jî. Merhaba jara. Ehla wesahla. Quwet be jara. Ehla wesahla. Ka karê we çawa ye? Behsa karê xwe bik ji me re. Baş e karê we? Baş e elhamdülillah. Baş e. Navê giştî bi hev re ne kar dikin. Ka werin bar ba we jî. Merhaba ji te re jî. Ehla wesahla. Bina bi hev re kî kar dike? Erê. Min saet çi dihatine sibê de? Em saet heft. Heft? Kanî ki serê xwe rake ma bibîne. Serê xwe rake ma bibîne. Hefte sibê. Erê. He? Erê. Ana saet çi na? Saet sê çar bûne. Dora didiya. Dudiya ne? Na saet dudu bûne. Nayîn didi nebî. Dudu nebûne. Heya saet çi kar dike? Saet pênca. Pênca. Ê baş e quwet bê ji ara. Karê wan çawa kar dike? Kêra wer dest dibe dayê? Ne? Erê. Tu baş e? Baş im Xwedê ji te razî. Sax bê. Sax bê. Keçika serê xwe ranekirin. Erê danaxin. Kar çawa ye? Wala kar wala baş e Xwedê ji te razî. Ê baş e quwet bê ji ara. Sax bê. Ka hûn çi dikin? Ha kar em ne? Wala em zeka nîskan dikin. Nîsk. Na vir nîska dî çandin? Nîsk colik e. Colik e? An wî jî? Zek dikin ew hew. He? Min got zek dikin has. Ka temiz be. Tu devê ku jine rakin an vay? Vê rakin. He. Erê. He. Na hûn çar roj kar dikin vir? Bu çar roj? Wala hîro bû şeş roj. Ev şeş roj in kar dikin we xilas nekirî. Xilas nabî pir e erdî pir e. Erdî pir e. Heya çi wext nê kar bikin yanê? Wala heyanê ew hin dirê serî dîn. Sê roj din? Yani sê roj din em werin dîsa wîn virne. Erê. Ê baş e quwet bijara. Destê we sax bin. Ya bi xatirê we. Sax bin de. Ay dewran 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 Rebî û binê va çeleng û cemalê a min ne dê ne li te esmeran ne li te zeriyan ne li te gewran min dî raketê ser textê eyalî çar nigan Porê mor bi textê çanik da di binê atê berdane bîna herîrê devê kurman bi textê çanik da ay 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 hatê berdane. Erê erê tew tew. Yarê rebîyo textyanê kalî gewre bîna gobegay va li çardane. Ber û bejange qemerên xwe berdayê ser her di henarê riyaley Pozî teyrîne tê da ya şixizê ma zêraley Lê bi qeytanîne endirane wirin bîra heba pirinca qerej daxê dixewley Ay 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 lêrtega çiyaley. Erê erê. Qirike zirave deq û şerab lê kutane deq û şerab lê eşin dikine ey bînê ey sayîkî bixewinê el mabêna ay ay dewrane ey. Tew tew. Erê rebîyo binê çiranê ey inde keze rabû ser xwe ey rebîyo got samekê girtê ser min û cîhane ez çavê xwe rakirê ji xewa şevane ey De binê çira got samekê girtê ser min e nizam sama şêre nizam sama gur nizam sama qeplê ne. Tew tew. Balê xwe dayikê Salihê Narsê kekê Fetûmê yî. Tapî cû memûrê mala bavê min e min got belkî Qadirê Axê ye. De binê çiranê ye pismamê min eşqaye pişta sibirgucê ay ay basxûn dayê min û cihane. Erê rebî û binê gundê Tilfîdanê birar vê kevê çî bigiro çî bigiro. Samekê girtî ser min û ciyane Nizam sama şêr nizam sama qeflê nizam sama giro Dem çavê xwe ji xewê şevan vekirê min got belkî Qadirê axê pisma me min de bine bas xwe dayê min û ciyane Wey wey apê ne wey dengê te sax be. Dengê te sax be. Sax bî. Ev kijan strana bû? Va Salihê Narsî. Ev kê digot vê strana dengbêjî kê gotiye? Va Baqî Xido digot. Baqî Xido. Erê. Kesî din jî digot? Piryan digot. Gelekan ê ku hefiz kiribû digotin. A pê nebû. Em bêjin niha em li gundê Pêndir ne. Erê. Ê herî bi temen mezin tu yê. Erê. Gundê ne? Erê. Kesî ji te meztir na di gund de tune. Na tune. Ê herî baş zanê tu yê ser Erê. ne? Erê. Dengbêj berê hebûn li gunda? Dengbêj hebûn. Pir nizanbûn hineka yanî digot pir nizanbû bes el cemaata roj min xitim kir. Kê li ber te digot? Te ji kê tu ji kê hûbû strana? Va Baqî Xido digot şirît hebûn. Me lê gudarî dikirin. Min xitim kir kire qofî xwe. Strana herî Baqî Xido te jê hez dikir. Erê pir xweş. Kijan bû stran? Kijan? Baqî Xido bêmal digot. Binefş digot. Binefşa Narîn. Dewrêşê Evdî digot. Gelek soz digotin. Weyla dila weyla dilay. Ew jî digot. Erê erê. Weylo dilo jî digot. Erê. Di gundê we de kes dengbêj te got navê wan dikane bêjê? Na tune bûn. Tune bûn. Tune bûn. Di cemaeta em bêjin di cema ûda de kesî stran di gund de nedigote? Na tune bûn. He? Tune bûn. He. Erê. Te ji wan mesela em bêjin niha nifşê niha derketin cîlî niha kes stran dibêjê? Kes niha nizane ku î dibêje jî va cîlî ni radibê sazê ni ye. Ev stranê nû dibêjin. Va ê nû dibêjin ê kevin kes nizane. Na niha dibêjim kes min fehm nake. Apê nebû ji xwe berê xweş bû. Xweş bû. Ev çiqas çêrokê me em bêjin hemî dengbêja digot. Erê erê rast. Qehremantî ba, eşq ba, Eşq ba em bêjin netewî ba, welatparêzî bû. Hemî tiştê me di stranê dengbêjî de digotin. Erê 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 eşq û muhbetê dilan bû. Ne. Erê. Dengbêjek roj dirêj bi seheta destê xwe dikir bin guhê xwe. Saz dikir. Heya saetek du du su sê heya sibeh şifaqê stran digotin. Digotin erê digotin. Tê bîra te. Wela Baqî Xido hebû digo. Yekî dîn hebû Hisê Bekenadî digo. Hisê. Gundê Bûbanê. Bûbanê. Misê Bekenadî birayê xwe bû kesî sazî wî pir digo. Heta niha zarokê wî dibêjin. A zarê xwe jî Ferhat dibêjin. heye. Erê zarê wî jî dibêjin rast e. Erê. Erê. Mihemedê Dûman hebû. Hemedê Dûman. Hafizê Kûr hebû. Hemedê Dûman digot erê min dî. Hafizê Kûr hebû. Hafizê Kûr jî digot erê. Hebûn hebûn. Çiqa dûra Reşîd Sûfî derket, Mala Kendeş derket. Berî min nedî. Gelek dengbêjê em ji Kobanê nexweş derketin. Bavê min digot digot Mişo Bekebûr Berazî. Digot sewtê wî pir xweş e. Bi yanî bi şevan xelas dikir û xelas nabû. Belê. Şev sibe dibû sazî wî xelas nabû. Belê. Na tu çi ji me re bêjî? He? Stranek din. Yeke din? He. Tê kilamek din ji me re bêjî. He. He? Erê. Belê. Ez ê xatir ji temaşevanan bixwazim. Tamam. Û tu jî stranek din ji me re bêjî. Ehla û sehlan. Ne? Erê. Bibêjim. Bînerên ezîz li vir jî em digihîn dawiya bernama Ax Welat. Hîro me bi hev re gundê Pêndir nas kir. Lê dawî de cem hatin cem apê nebû. Bi dengê xwe yê xweş stran ji me re gotin. De em xatir ji we dixwazin, wîn û apê nebû va. Tê çi ji me re bêjî? Xemê. Xema zalim. Xemê zalim, xemê zalim, ez jî kalim, emrê min 75 sal in. Rê gul dibarin wê rê ez jî ney li malim ay dil ay dil, xema min ay dil ay dil. Çiyan bi serê çiyan da dilê landin, şivanan dewarê xwe diçêrandin, ê milkan li ber miyan daw digerandin, xemê ez î kalim, xema min ez î kalim. Tew, tew. Xema min binê xanê bavê te ne zinar e, ne mermer e, çîşkî dar e. De binê kurkî qetiyayê şale tenike tê da navê dilik û debar e. Ê te çira qapî venekir nego la feqîro were mal e. Ez debinê li pêş mala bavê teş bûme bûme dare xemê zalim ayay ez î kalim xema. Erê erê. Ê lê xema min Dêrsim e ava çaw kanîkan bi seref da teqle dibe xime xime ez ê aze pê mala bavî te me salê min e 78 genim e Berê xwe didime welat û mermekete xerîban ji xwe re dişixlime lê xemê zalim zalim.